Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ji Nehcunenama Seydayê Mala Xelîlê Sêrtê em gihane dersa sêzdehan. Ecel her yeka gerçê kuştin bitin, qeşûlek li wî nabê wacib bitin. Dibê ecel her yeka. Yanî ecelê hemû tiştî. Ecel mana wext, dem. Hemû tiştekî demeke wî, wextekî wî, zemanekî wî heye. Ew ecel nayê guhertin. Ne saetekê pêş ve diçe yanî û ne saetekê paş ve. Yanî kêlîkî ne li pêş dikeve ne li paş dikeve. Ew kuştin jî bibe dîsa ecel e. Yanî însanê ku rê kuştin jî dîsa ecel e, ji ber xwe bimire dîsa ecel e. Bi çi awayî dibe bila bibe ecel e. Pela darê ku ecelê wê hat, wextê wê hat, wê bilibite, wê bikeve. Ev tiştê henê ecelê wê hat, wê herê hilakê. Bi çi awayî dibe bila bibe ecel yek e. Û qe şûlek li wî nabe wacib bitin. Ti îşekî li Allah Teala wacib nîne. Yanî Allah Teala ne mecbûrê ti tiştî ye. Wekî got li te ew nekit şefqetê, tu naçê bihiştê sebeb taetê. Yanî got Allah Teala şefqet û merhemetê li te neke, tu naçê cennetê bi sebeb taetê xwe. Wala yanî min îbadet kiriya, min îtaat û teslîmiyet ji qanûn û nîzamê Allah Teala re kiriye, êdî Allah Teala mecbûr e min bê cennetê? Ne mecbûr e. Tiştekî mecbûr li Allah Teala nîne. Allah Teala gotiye tu taat û îbadetê min bike, ez jî ez ê bi fezl û kerema xwe ez ê te kime cennetê de. Yanî ne ji ber ku me kiriye êdî mecbûr dimênê ku me bike cenneta xwe de. Ji ber ku soz daye, Allah Teala jî li soza xwe naqulbênê, ji rehma xwe û camêriya xwe me dike cennetê de. Welê ferz e daîm tu taet bikê, rica qebûlê ji wî her bikê. Lê dîsa jî wacib e ku tu taet bikê, ferz e ku tu taet bikê. Ne ku êdî tê bê wekî ku bi sebeb îbadet ez naçime cennetê, ê naxwe ez îbadet nakim. Na, dîsa tu mecbûr î taetê xwe bikî. Lê vêya nebêje, nebê ji ber ku min kiriye êdî Allah Teala mecbûr e min têxê cennetê de. Na, kes nikare zorê kotekiyê li Allah Teala bike. Welî ferz e daîm tu taet bikê, lazim e daîm tu îbadet bikê û ricaa qebûlê ji wî her bikê û hêviya qebûlkirinê ji Allah Teala bikê bê ya Rabbî vê îbadetê ku min kirî qebûl bike. Weke Îbrahîm pêxember û kurê xwe Îsmaîl û Rabbena teqebel minna inneke entes semîul elîm. Ya Rabbî vî emelê me ji me qebûl bike dema ku Kabe ava dikirin û ya Rabbî vî emelê me ji me qebûl bike inneke entes semîul elîm tu hemû tiştî dibihîzî û tu bi hemû tiştî zanê em ji em ê bi ya Rabbî qebûl bike. Harama her wekî hila rizqa ji wî. Harama Heram her wekî hel rizqa ji wî. Tiştê heram jî weke tiştê helal jî ew jî rizqek e. Yanî rizqê helal jî heye, rizqê heram jî heye. Tu tiştekî heramî jî tu bixwe ew bû rizqê te û tu tiştekî bi helalî jî bixwe dîsa ew rizqê te ye. Eger çi mueqeb dikit te bi wî, tu çiqa bi wî heramî te ceza jî bikî dîsa ew rizqê te ye. Te xwest, te bi dest xist ew heramî, ew bû rizqê te, te helalî bi dest xist wê Allah Teala wî bikê rizqê te. Tu çi bi dest bêxî yê Allah Teala wê bikê rizqê te. Tenasux ji bo rûh hulûla Xuda, tunîna eya mu'minê can fida. Tenasux ji bo wî ruh tune ye. Yanî rihê yekî ku jê derket mir ew rih naçê nakeve yekî dî de. Ev ya di dînê İslamê de nîne. Û hulûla Xuda jî tune ye. Yanî haşa ku rihê Xudê bikeve hineka de. Allah. Allah Teala Allah Teala bi kevê hineka de. Mesela weke niha Fillah dibê Allah Teala ketiye Îsa de. Ez tiştên wilo dibêjin. Tu nîne. Eya mu'minê can fida. Ey ew can mu'minê ku rihê xwe ji heqiyê re fida dike. Tenasuq ji bo ruh. Yanî ku ruh ji vê bedenê derkeve bikeve bedeneke dî de wilo nîne û hulûla Xwedê Teala jî yanî ku haşa Allah Teala bikeve hinek tişta de ew jî nîne. Eya mu'minê can fida. Ecel her yeke gerçê kuştin bitin, qeşûlek li wî nabê wacib bitin. Wekî go li te ew nekit şefqetê, tu naçê behiştê sebeb taetê. Welî ferz e daîm tu taet bikê, rica qebûlî ji wî her bikê. Heram her wekî hel rizqa ji wî, eger çi mueqeb dikit te bi wî. Tenasuq ji bo ruh hulûla Xuda, tu nînin eya mu'minê can fida. Yanî em ê mecbûr îbadet bikin. Lewra wezîfa me ev a ku em îbadet bikin. Allah Teala me xuliqandiye ji bo îbadet yanî taat û teslîmiyet. Wema xeleqtul cinne wel înse îlla liyabudûnî Min cin û însan min çênekirine îlla ji ber îbadet ji min re bikin, taat û teslîmiyetê ji min re bikin. Em îbadet bikin. Em xuliqandina. Rabbê alemîn dibe ya eyyuhen nas u'budû rabbekum ellezî xeleqekum min nefsin wahîde. Gelî mirova îbadet bikin ji wê Rabbê wê ku hûn xuliqandina ji yek nefsekê. Erê. Naxwe îşê me dibe ku em îbadet bikin. Ê Allah Teala jî gotiya ê ku îmanê bin bêne û emelê salih bike ew di xilasiyê de ne. Allah Teala me bigerêne ji mu'minê xalisê mutteqî. Amîn. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê Rabbî û Rabbê alemê ye.